Parçe 28. Nûke ev belem gehişte gizîrte Malta. Piştî em qurtal bûyîn, me zanî ku navê gizîrteyê Malta ye. Xelkê wê xelkê wê cuwamerêka kêm wêne li gel me kir. Wan bi xêr hatina me kir û agir hilkir, çunku baranê dest pê kirbû û serma bû. Demê Pawlosî bermilekî daran kom kirî û havêtiye di agirê de, ji ber germayê kuremarek derkeft û xwe bi destê wî ve girt. Demê xelkî dîtî kuremar bi destê wî bi destê wî ve dihejiya, gote Ekûdû, Bêguman ev kese merkuj e. Sererayê ku ew ji deryayê qurtal bû, dadperweriyê nehêla ew bijît. Lê Pawlosî ew giyana wer vehajande di agirî de û çi ziyan bi wî bi xwe nekeftin. Ewan çaverê dikir ku bi werimît yan ji nişkekê ve bikevît û bimrît. Lê piştî demekî dirêj çaverêyî mayîn û dîtî çi lê ne çi lê ne hat û dîtî çi lê ne hat, ew ji hizra xwe lê vebûn û gotin, Ev e xwedawendek e! Ayeta heft. Li dewr û berên wî cihî rez û baxên mazinê Gizîrteyê bûyn. Navê wî Publius bû. Ewî bi xêr hatina me kir û bi xweşhalî bo sê rojan em mêvan kirîn. Babê Publiusê ji ber tayê û zikçûnê di nav nivînkan de yê ne sax bû. Pawlos çû nik wî û nivêj kir û destên xwe danane ser û sax kir. Demê vê çendê Rîdayê nesaxên dî jî Yên gizîrteyê dihatine nik wî û sax dibûn. Wan gelek rêz li me girt û demê em bi rê keftîn tiştên pêdivî bo me dagirtin. Ayeta 11. Piştî sê heyvan bi gemiyeka Eskenderiyê ku peykerê cêmikî li ser bû, em bi rê keftîn û ev pêzanîn li binê dibêjît li ser cêmik, anku her du xwedawendên cêmik yên Yûnanî Kastor û Poluks. Yanî ev gemiyeke Eskenderî ku peykerê cêmik, cêmikî li ser bû. Em bi rê keftîn, wê gemiyê zivistan li Gizîrteyê Buran bû. Em gehiştîne bajêrê Sîrakûza û sê rojan li wêrê mayîn. Sîrakûs Ew li vêrê, ew li gizîrte Sicily û dibêjît paşî em ji wêrê çûyîn û gehiştîne bajêrî Regiumê. Roja paşter bayek ji başûrê ve rabû û li roja bi dîv de em gehiştîne bajêrê Putiolî. Li wêrê me hindek bira dîtin û daxwaz ji me kir ku heft rojan li nik wan bimînin. Hosa em gehiştîne Romayê. Li wêrê demê birayan gehiştine me bihîstî ku pêşwazî kirine me derkeftine gorepana Apyos. Û sê xaneyê. Gava Pawlosê ew dîtîn, supasiya Xwedê kir û hate handan. Ayeta 16. Demê ew em hatîne Romayê, destgîrî bo Pawlosê hate dan, li gel wî serbazê zerevaniyê lê diket, bi tenê akincî bibît. Piştî sê rojan Pawlosî daxwaza mezinên cihiyan kir, Demê kom bûyîn gota wan, Gelî bira, sererayê ku min çi tişt dijî miletî yan rê û resmên babkalên me encam nedayîne, lê li Orşelîmê ez hatime girtin û radestî Rûmiyan hatime kirin. Wan lêpirsîn li gel min kir û hez dikir min berden, çunku wan çi egerên hejî kuştinê li ser min nedîtin. Lê demê cihî nerazîbûyîn, ez neçar bûm gazindeya xwe bikehînime Qayserî. Ne ji ber hindê ku min skalaye li ser miletê xwe hey. Lewma min hîn daxwaz kirin ku hewa bibînim û li gel hewa biaxivim. Çunku ji ber hîvya Îsraîlê ez bi vê zincîrê yê girêdayî me. 21 wan bersiv da, Derbareyî te, me çi name ji Yehûdiyayê wernegirtîne, her wesa ji birayên me jî kesek nehatiye ku bi xirabî deng û basekî te kehandbîte me yan behsê te kirbît, lê em hez dikeyn ji te bibihîzîn ka boçûnên te çi ne, çunku em dizanîn li hemî cihan axiftin li dijî vê rêbazê dihêne gotin. Rojek bû wî destnîşan kir îna gelek kes hatine cihê akincîbûna wî. Ewî jî her ji spêdê ta êvarê bo wan şirover dikir, bo paşatiye Xwedê şahideyî dida û bizav dikir ku li dîf destûrê Mûsayê û nivîsarên pêxemberan wan derbareyî Îsayê qayîl biket. Hindek ji bi axiftinên wî qayîl bûn û hindekan jî bawerî neîna. Bîr û rayên wan êk nebûn û berê derkevin Pawlosî û berê derkevin Pawlosî ex ev axiftine dîmahî gotê, Giyanê pîroz li ser zarê Eşaye pêxemberî rast gotiye bab kalên hewa, Here nik vî miletî û bêjê hîn dê bi guhên xwe bihîsin lê tê nagihin. Hîn dê bi çavên xwe lê nêrin lê nabînin, çunku ev milete yê serhişk bûyî û guhên wan yên giran bûyîn û çavên xwe yên niqandîn, ne ku bi çavên xwe bibînin û bi guhên xwe bibihîsin û dilên xwe têbigihin û bizivirin da sax bikim. Ev ja bizanin, Xwedê qurtalbûna xwe bo miletê necihî hinart û ew dê guhdariya wî kin. Demê ev axiftina gotî, cihî ji wêrê derkeftin û gengeşeyeke dijwar li gel êkûdû dikir. Pawlos du salên temam di wî xanî ve ma, yê bi xwe bi kirê girtî, bi xer hatina wan hemî kesan dikir, yên yên di hatina nik wî, bi werekî û bê asteng mizgîniya paşatiya Xwedê ragihand û derbareyî Xwedan Îsayê Mesîh fer kirin dikir.